اسبیل سانعلی پارێزەرە ڕاوێژکار لە دەستگەهên سید حکوومەتە عێراقی یاسایە ڕزگاربوونی ئێزدی لە ئادارە ساڵا 2021 دەرکریە bi merhema qerebûkirina rizgarbûyên destê Daeş. Li demê hewl dide qazancên xwe werbigirî yan bikarbînî li dîv yasaya rizgarbûyên êzdî dibêt tu tûşî metirsiya sextekarî û seranewergirtina onlaynê bibî. Divê tawanbar bêjne te em dişên dawaya te qerebûkirinê li dîv yasaya rizgarbûyên êzdî temam bikin li beramber wergirtina birekê pare yan rêjeyeka ji mûçeyê te. Dizîna parekê ji kîkarta te yan jî sûsê bi te bidin ku veberhênanê bi mûçeyê te bikin. Ev kirdarek net yasayî ye û encamderên bankirdaran dihêne sizadan. Hindek şîret ji bo xweparastinê ji sextekarî û seranewergirtina onlaynê razî nebe bi hîç bir reka pare yan rêjeyekê ji mûçeyên xwe nede çi kes û layanan. Evên dibêjin dê harîkariya tekê ji bo pêşkêşkirina dawakariyê. Eger pare yan her tiştekî wekî encamdana kiryareka seksî ji te hata xwastin dem li dest peywendiyê bi rêkxiraweka nehukûmî ya bawerpêkirî yan rêveberiya giştiya karobarên rizgarbûyan bike. Eger kiryareka bi vî şîweyî ji layê karmendek yan berpirsekî hikûmî hate encamdan peywendiyê bi polîsan bike yan jî seredana dadgeha vekolînan bike. Dawakarî û bankenameyên xwe nede hiç kes û layanekê ji bilê rêveberiya giştî ya karobarên rizgarbûyan. Eger kesek yan rêxiraweka nehukûmî harîkariya te bike ji bo pêşkêşkirina dawakariyê cexit li wê çendê be. Ev kese yan rêxirawa bi şêweyekî baş berniyase. Pêdiviya her dem kîkarta te demît. Nabît ji layê hîç kesekê ve bête bikarînan. Eger kîkarta te berze bo rastexwe peywendiyê bi kompanya kîkart bike da ku kartekanî da ku karta te birawistînin û kartekanî bo te dabîn bike. Îmêlekê bi kompanya kîkart firê bike kîkart@qi.iq yan peywendiyê bi jimare 422 bike li navxweya Iraqê yan bi rêka peywendîkirin bi jimare 771 640 44 44 ji derveyê Iraqê. Rêvşwênên parastinê li ser paredana elektronî zor bihêzînin li Iraqê. Ji ber vê çendê hewl bide tinê li demê pêdivî kîkarta xwe bikarbînî. Rawêjî bi kompanya kîkartê bike. Da ku jimareya mobayla te dikel karta te bidestin da ku tu bi rêya nameyekê bêhe agehdar kirin. Her demê mameleyek dihêde encamdan. Eger tu hatiye agehdar kirin û mameleyek hate encamdan ev mameleyek ji layê te ve nehat bîte encamdan rastexwe peywendiyê bi kompanya kîkart bike. Piştî rezamendiyê li ser dawaya te dihêde kirin rêveberiya giştî ya karobarên rizgarbûyên dê kîkartekê bû te durist ket ji bo pêdana mûçeyê mehane. Rizgarbûyî dişên li seranserê Iraqê mûçeyên xwe bi rêya kîkartên xwe werbikirin û bizanin çend pare dihejmarên wan ya bankê da hene li her êk ji nivîsingehên bankê yan amîrên kêşana pareyê ATM ya destnîşankirî. Bi hûşyarî internetê bikarbîne da ku cexit li wî çendê bike çi kes te bikar neînin û mameleyeka xirab digel te encam nedin. Ji egerê baweriya te bi vî kesî hey taybetmendiya xwe biparêse li ser internetê. Çi caran zanyariyên kesayetî yan hîç tiştekê girêdayî bi şayesteyên darayiyên yasayî rizgarbûyên êzdî ve belav neke wekî navê sê qoliyên endamên xêzanê û hevalan, nav û nîşanên mal yan qutabxana xwe, nav û nîşanên endamên xêzanê yan hevalan, jimareya telefonê, peyvên nihênî, mûçe yan zanyariyên bankê. Nehêle kesên dî bizanin cihê te yê nû ke û ew cihên tu berdewam ku tu demê xwe lê diborînî kîvene. Hûşyar be li demê bikarînana internetê. Ne her tiştê tu li ser internetê bînî rast e û ne her kesê tu li internetê dinyasî di rastî da ew kes e.
اگر تو روبروی تندوتیجی آنلاینی یان جوره که دی سختکاری ببی اوه خطا انتنینن حضر نکد توی بتنه یا تو یا بتنه تو چی هاریکاری به دست خوبه بینی دیگل کسی که باق و کتباوری به هبید هر سرپیچی که آنلاین رو بداد ریپورت بکرد سرسکوی تو بکارتینی سردانا ریکخراوه که نه حکومی بکه یانجی پیوندی بهیلا گرم یاره و بریا برهنگاربونا تندوتیجی دیجی آفرتان خیزانه بکه لسر جماره 119 لحریم کردستانه یان پیوندی بهیلا گرم یا پولیسین کمالگه بکه لسر جماره 497 لعراق یانجی پیوندی به هلا گرم یا پولیسین آسایی بکن به سر جماره 104 کل سرنسری ولاتی بردسته